Rojbaş Kurdistaniyên hêja li ser navê Çarpel Medya û hevkarê xwe Henîfî Turan silav û rêz. Berî ku em dest bi bernama xwe bikin, bi hêviya ku hûn rojekî xweş, aram û bextewar derbas bikin. Temaşevanên hêja mijara me ya îro hevdîtina Biden û Erdogan û gefên ser Rojavayê Kurdistanê ye. Bêguman mijarên me yê aktueliyê bi Bakurê Kurdistanê girêdayî jî hene. Berî ku ez dest bi bernama xwe bikim, em dest bi mijara xwe bikin, dixwazim ji hevkarê xwe Henîfî Turan rojeva aktuel ya Diyarbekirê bipirsim. Gelo Diyarbekirê çi tê peyvandin? Kek Henîfî, merheba, tu bi xêr hatiyî? Savî, gelek savî, spas. Kek Henîfî, hefta berê nîrxandinê tê rojeva Diyarbekirê ji alî temaşevanên Çarpel Medya bi awayekî pir erînî hat dîtin. Millet rojeva Diyarbekirê merak dikir û bi rastî te bi pir awayekî zelal wê mijarê nîrxand. Cenabê te hefta berê behsa çend xalên girîng kir. Yek jê qeyrana aborî bû, du qrîza 10 balyozxaneyên Rojavayî bû, piştî wî mesela bûyera Sîrtê ya Cemîl Taşkesen bû. Gelo vê heftê li Diyarbekirê çi tê peyvandin? Mijara ya jî rojeva Diyarbekiriya çi? Tu karibe vê mijarê ya jî vê rojevê ji temaşevanên Çarpel Medya re şîrove bike em ê kêfxweş bin. Fermo Kek Henîfî, te gudarî dike. Silav temaşevanên hêja, hêvîdarim ku em demeke berhemdar bi hevra derbas bikin. Çend xalên rojevê li Diyarbekir ku tên peyvandin di nava xelkê de hene. Di serî de ez vêya bêjim ew pêşengeha Ahmed Taştekîn a odeya bîrê em bêjin. Ew hê jî vekiriye û berdewam e û Diyarbekirî jî her serî lê dixin. Herî dawî do min yekî ku ez wî nas dikim çûbû min cê pirsîm got çawa ye? Got Henîfî wellahî pir zêde qerebalix ew der. Yani meriv disekine heyanî ku piçekî valayî têkeve ku meriv jê here ew qas qerebalix e. Û zanin ku li ser wî gelek nîqaş hatin kirin. Heta hin gencên ku bi navê İnisiyatîfa Amedê ku bi nav dikirin çûn bi ser pêşengehê de girtin û hin tabûtan di bedenê de jî avêtin xwarê. Bi rastî ew hê berdewam e. Bi rastî Diyarbekirî dema ku diçin wîrê bi erênî awakî erênî dinirxînin meselê. Yek li ser medya civakî min dîtibû, yekî Diyarbekirî digoz wexta çûme wîrê dayîkê aşkiyê jî hatine wîrê û dema ku ew odeya ku daha bi rastî wek ewkek tunelek dirêj e, wek ewka 5 numara, 5 nolû zîndana 5 noliyê ku tê bi nav kirin. Divê wexta ket wîrê û ku ew deng û ew hatine û nasılsın û filan û bêvan çapê ket demekî belkî gedê wê demê dûr daviye. Divê qêrîn jê çû giriya, divê em tev çûn bi zorê me wê da sekinandin. Hê berdewam e. Bi rastî jî ew dîroka me nêz dike bîra me. Di wî warî de karekî baş kir, lê hin nirxandinên ew jî hene. Yani divên çima Gazî wan Kemalîsta kir, çima Meral Akşener dawet kir filan û bêvan ewkê bûyîn awê jî hene. Mijara didiya jî piştî ku Akşener û Cemîl Taşkesen Kurdistanê kirin rojeva Tirkiye û Bakurê Kurdistanê, îca vê carê jî Baxçelî Kurdistanê hanî rojevê bi rastî. Baxçelî hin gefan jî xwar, got em ji şehîdbûnê re hazirin, basa hin şehîdbûnê kir. O got li Tirkiye bi wî navê
deverek tineye rast ew dever şu naveje ez Türkiye medve ez Kürdistan'ı asti yani bahçeli hayavi jüvitin herhalde o basa şehit bu ne kuru basa eriş bir ser rezdar Osman Baydemir go wiji go eme bibin ciranin hev eğer ko Kürdistan'ı naz nekin eme bibin ciranin hev gefale xwar go merki baş vi teveri Türkiye tevi tişti beji falan bevan evji de Rojava Diyarbakır'a daye esasiya براستی روشا تندرستیا اردوغان لترکیه ته آخافتن لدیاربکر جی ته آخافتن هنک دویژن این دین کاره بگره بزوری اما وی اوکن هر یکی آوایی کی دنرخینه ل هر حال دو ساخویا یکو راست ده روشاوی اینکی نباشه و روشا سیاسی جی پیراته خبردان اردوغان گلو اردوغان اوی هره که هر اوی درجه برده به حسایی اوی درجه اقتداری برده و هر آن نبانتشتا لدیاربکر تیم خبرده دیسا دوان سه چار روزه داویدا وقت کته زانین سروک دایره کنتر ترور میته کرن محمد ایمور گلک اطرافان مرد کاره بیجه اطراف کرن یعنی باسا کریارن خکر باسا گو ام işkence jime bkardani basa kuştina wan karsazen kurtkir basa ku de pişt wan karu işanda beprani Mehmet Agar hebu kir u her vakidin Diyarbakır Serbiya per xeberdin dibin gelo ewe dozgeren devleti ewe de haqqi وان کسین کو د پیوین محمد ایمر در ناو وان درباز و گلو وانا بشین بردابگه آننا ویجی مراقب کن براستی دیسا ایرو همان دوی ساعته دا جبر برنامه از نکاربون بچوما بشتار بوما پلاتفورم زمان کردی ل جمعیت روزنامه‌وانان دیاربکر لوری داخیانی کی دن لسر خباتن خو و کو وقت زانین اب دسه روبره چون انقره و پارتیا دوا و پارتیا gelecek ziyaret kirin و mesela زمان کردی به واسط بوهانین روجوا وانجی ام وقت چارپل مدیا ام کاروبار وانا ام شوپینن و ام سرکفتنی جه پلتفرم زمانی کردی را دخوازن دیسا دوی نابینه دسته که او ده روزنامه او روپلانو ده دوگو 1371 زاروک را کرنا عاجیلی و روشوان نباشه مثلا ایدی لدیاربکر نکانن ازخانه درمان ببینن چی روشا تندرستی تبعثا اردوغان کر زاروکیان والله او هر سال تشتین وسا دبن ککسیراج yani cavna bepirani wek ko yani neko hinek wan jari dikin lebelê bepirani ji xwarinan ewka ew tiş çêdibin lebelê rewşa wan çiye tam çiye ez vêgavê ez nikarim ser wî tiştekî bêjim o herî dawî jî ez ê mijarek dijî bînim ewkê min dirêj kir û ez ê biqedînim HDP do parastina xwe parastnameya xwe teslîmî dadgeha bilind kir bi rastî dadgeha qanûna bingehîn di wek tê zanîn di heqê HDP da ji bo daxistina HDP dawe vekir bû doz vekir bû heman doz di derheqê 4 partiyên ku navê wan da Kurdistan jî derbas dibe hatiye vekirin dibêjin ku HDP herî zêde behsa di parastnameya xwe da hê tam derneketiye holê hê min nexwendiye lê wisa tê gotin ku herî zêde behsa em partiyeke Tirkiyeyî nedaye pêş wek tê zanîn Partiya Azadiya Kurdistanê jî wê parastnameyê
دا دادگاه قانونا بنگهین و بکردی دا و گو برا ترکیه لگور قانون خو قانون نابنتوی ایکو امضا کردیه امضا وان لبنیه برا لوی گوره تر بگره و ولا شو ناب ولات مهیه و کردستان و ام ولات کی نو ایجاد ناکن و ام کردنجی و ام ما في خوي چارنوسیه خوازن ویا داپش از زیده مدرشکر سپاس ککسیلر باشه گلک صاحب مالاتا وات روجوا دیاربکری مر جمر نیرخان تماشاوان مر از جهوال رجی ریجا بکم برا میوان ما بینن اکرانه میوان دو میوان می هجا قدر بلند هنه یک جه سعید رمضان اوغلو جر دناف جلت دبیجن ماموسته سعید کک سعید تو بخیر آتی؟ صابن سرچاوا کک سرچ سرچاوا راتی کک سعید سرچاوا صابن میوان می دن رزدار دکتر زکی بوداق رزدار بوداق لباکوری کردستان سیمای برنگینه دمک دریج موینه دیگو بخیر از چارپل مدیا موزی ویجی دی که دکتر تو بخیراتی دکتر تو بخیراتی سرچاوا راتی لی دنگی خوبه که دنگی تگرتیه هندک برگو نزد کنترل بکه باش حتی دکتر پروبلم آدنگ چاره سر دکه کک سعید دست به صحبت آخوا بکن کک سعید باکوری کردستانی جو سری بشتاری برنامه آمد به کک سعید بدیتنا تام که خوش بون ام پرسا یکم جناب تب پرسن کک سعید اکتوال پرس اوک هیا مجارک هیا لترکیه آنکاته پیواندن بیسک بری کک حنفی بحثا اوی کر بحثا باخچلی کر بحثا مرال اقشنر کر مجارا جمیل تاش کسن هیه درو سیروبری مجارک یدن اکتوال کت روجوا کردا بناوی حفظ الله کتوم جبو پاروکرنا خواه سوسیال مدیای ده بحثا شورش ایلونی بحثا وینایا ملا مصطفى بارزانی بحثا کرد و کردستانی کر زانینگه دیج فراتی ویشکار بدور خستن دولت ترکی دزگه و ایرشین کو دوی زانینگه فراتی ده لهمبری وی اکادمیسین کرد حفظ الله کتوم چی واته سیستماتیک مجارک در دخن و تشتی خراب پشتی کار دور خستن اوداوی رابون چون آلا ترکی بدار خستن ev êrişa pir alîkî li Sîrtê alîkî li Elazîzê ev tê çi wateyê kek Saîd em te gudarî bikin dixwazin çi bikin divê navberê da çika doktor em bêjin merheba doktor dengê wî tê an nayê nawala hêjî nayê berê kek Saîd kerem ke pêşî rêd û silavê xwe ji kek Henefî kek Sîraç Doktor Zekir o temaşavanın çarperti Rüzuslavı kurdişinim. Kek Siraç ev savalak tecmikir yani de Rojava Bakure Kurdistan'ı da heri domdu ki ev çan rojen divan işte bunu büyerin var idi Bakure Kurdistan'ı rudidi. Bağımı yani veya TV vatayı bağımı emkarın ben xatak xurt anne tevij bini de hedi di xorudu. Bakure Kurdistan'ı mugiş bezanın yani desladara Bakure Kurdistan'ı Kürt iro yani HDP emkarın ben mesela domdu ki
لێ باوەرم کوردên باکوور her derin ji siyasetê wek aciziya xwe tîne ziman ji ber ku Cemîl Taşkesen bi xwe kesekî HDP'lî bû ji xwe kesekî endamê HDP'yê yani baamı yani bingaha hişmendiya wî de xwest tiştî werê jî bînin ziman çünkü ji ber her deherê ev mesela em Tirkiyewînin em Türkin em devleta Tirkiyeyê dijîn ev çîk her deher zêde Kurdên bakur aciz dikin o ev mesela van bu yaranê gitê rû didi jî bime adme ew damara Kürt nema yani çîdike dengê xwe bûya wî bilind dikin rûbirû veya çîdikin o devleta Tirkiyê jî bi xwe veya divîne dixwaze bi awakî pêşiya veya bigire yani baamı ez werê dixwînim yani avaya hin jî wê her don dike baamı yani ev denga wê hin jî derkeve ji ber ku Kürt keksa bir destek evin nabêrê ji cenabê te pirsim niha Cemîl Taşkesen mesajek da em nizanin tabî endamekî jan partiyê lê dûr de di mesaja wî de em wek hemwelatiyekî Kurdistanê wî dinirxînin wî dixin wê kategoriyê heger hemwelatiyekî Kurdistanê dengê xwe bide kê ew axaftina Cemîl nîşana hişmendiya Kurdistanê li Bakur xurt e girse tiştekî din dibêje serî tiştekî din dibe qenaeta me ev tiştekî ne erîniye gelo tu çawa şîrove dike vê yekê ez dixwazim wî tiştî bêjim yani çîkek erînî derkeve holê veya jî yani me bextewar dike ji ber çi ji ber ew söylemek tê xebitandin li Bakurê Kurdistanê nema yani berê ji xwe cî nedigir ama Kurd ji ber mesela hinek ker û taba wan hebû bera dû vê siyasetê de hinek wekî din çîk jî hebin em ê bêjin lê aneka êdî baamı dengê xwe Kurdistanî derdixin dengê xwe Kurdewariyê derdixin pêş û vî awayî axeftinê xwe dikin yani me kek Cemîl Taşkesen ez jî xwe nizanim ama qandîk sosyal medyada hat çîkirin û endamekî jî HDP'yê ama baamı endamekî jan partiyê bi dengê Kurdên bakur anî ziman û ev jî yani Bakurê Kurdistanê gelkî deng veda yani veya jî bawerim Kurdên bakur gişî gerek jî bi vê axiftina wî bextewar bû ji ber ku dengê wan gişa bû ev axiftin dengê Kurdê bakur bû kek Saîd wê navbênê de ela mêzekin dengê doktor tê em ê vegenin vê mijarê ji te bipirsin doktor dengê we xweş tê min dengê te nayê doktor ez tiştekî jê fehm nakim ku çima dengê min nayê we dengê te baş e ankî dengê xwe rake deng heye dengê xwe bilind bike bilind dengê we xweş tê min ha deng baş e anka baş e anka pir baş wê çaxê ji biyayê ji vê mîkro ku dûr e dengê we xweş tê min pir baş dengê te jî anka xweş tê me roj baş û bira mamoste kek Saîd axaftina xwe bidomîne vay ku piştî deng rast bû em ê xeber bidin baş kek Saîd ez me kovarek avêtibû vîrgulek avêtib kek Saîd dixwazim heta ew ê hazir bi işte cenabê te tiştekî bipirsim niha Meral Akşener ev mesela ket rojevê ew tehdîta gava dikek henifî mijarekî di mijara Rojava Diyarbekirê de tiştekî xweş got Baxçelî tehdît dike ev yeka gelo li gor cenabê te anka demên vê taliyê platforma Zimanê Kurdî mijara bira zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyî bira zimanê Kurdî bibe zimanê fermî xistin rojevê û ev diçin cem partiyê dina ev yeka gelo ev partiyên nîjadperest wek MHP aciz dike dixwaze rê ber vê yekê bigire ya jî siyasetek wanî din heye tu çawa şîrove dike vê yekê kek Saîd
وەکەم بیسکارن مگو yani her deril Bakurê Kurdistanê dengê Kurdewariyê bi dengekî mezin dengekî bilind tê rojevê veya jî partiyê nijadperestiyê Tirka divînin yani wekû MHP divînin vê tiştî bi destê MHP dixwaze bi destê xwe bi ser destê AK Partiyê pêşa veya hevkî bigire yani veya pirzêde berane be naxwaze yani ev çîk li Bakurê Kurdistanê axir jî di nav Kurdar ev pêla anaka bilind bi pêla netewperweriyê bilind dibe naxwaze ew ê pir zêde bilind bibe dixwaze pêşiya wê bigire bawerim ev tehdîdek dişînin sedema wê harî yekî mezin ew yani o ji vêya jî gelkî acizin yani ji vê pêlê jî gelkî acizin MHP axilbejî ji ber ku yani hebûna xwe li ser tunebûna Kurda dibînin MHP siyaseta wê jî ew ê û siyaseta ahirî em bêjin yani damezrandana komara Türkiye jî li ser vê astê hatî çîkirin ew jî veya dixwazin dom bike naxwazin Kurd bi nasnama xwe bi zimanê xwe li ser arda xwe li ser axa xwe kar bi awakî çîkî bijî naxwazin veya werê bikin ji ber vî hawî yani van zextana ji wê hawî tê baamı yani van zextana dişînin dixwazin vî dengî kêm bikin vî dengî daxin vî denga zêde nebe yani nekevin Rojava Bakurê Kurdistan nekevin nav Kurdên Bakur yani ev pêl pir zêde xurt nebe yani baş ka îca em li Doktor Zekî bifetidin Doktor wek ku tu zanî Cemîl Taşkesen Kurdistanê hanî Rojava Tirkiye û Rojava Bakurê Kurdistanê ew hê ew tê xeberdan îcar Dewlet Bahçeli jî wê camêr ew jî behsa Kurdistanê kir lê berê zimanekî tund kar anî behsa em bêjin gefa xwar li Osman Baydemir got em ê şehîd em hazirin amade ne ku em şehîd bibin gelek tişt got û di wê navberê de em lê dinêrin ku Hifzullah Kutumê ku li zanîngeha Xarpêtê a Elazığê ku li wîrê wek akademisyen bû ji ber ku navê Kurdistanê bikar aniye û ala rengî bikar aniye û wêneyê Mele Mustefa bikar aniye wî ji karê wî dûr xistin û wî stendin bin çav jî gelo ev pirsa dewletê ji navê Kurdistanê û ji ala Kurdistanê ev tirsa wî çi ye û çima hema torbekî çêkirine hemû van tişta yani mesela divên hûn propagandaya rêxistina terorîst dikin halbukî bi ew em bêjin ew rêxistina ku ew dibêjin ew ala Kurdistanê qebûl nakin û Berzanî jî qebûl nakin wexta ku behsa Berzanî dibe di televizyonên xwe de rojek ji rojê xwedê meriv nikare televizyonê wan da wênekî Berzanî bibîne lê belê ku meriv rabe wêneyê Berzanî parve bike yan meriv ala rengîn parve bike dibêjin hûn propaganda terorîzmê dikin tê bêjî çi doktor tê çi bêjî ji me re ew ka xwe piştî nêzî devê xwe bike rast roj baş ji hemû temeçavanê medya çarpel medyayê ra niha xweca ku em bêjin li Kurdistanê yani coğrafya Kurdistanê û milletê wî yani insanê wî ji Türka gelek zêdetirin yani Türk mesela di Türkiye'de gava ku em dibêjin mesela Kurda ew ê çawa helbe aslında gerek Kurd bêjin mesela Türka dagirkeriya Türka ew ê çawa em ê hel bikin yani çünkü nüfusa me ji awan bêtir e hergav em bêtir bûne ê pirayî emin yani bi avê ku ew fehm bikin bi avê çapemeniya Türkiye'ye fehm bike Türkiye Türk di azınlıqê dane yani viya gere hemî Kurd û hemî Türk bixin serê xwe îca ji alî din de mesela hûn ti baş pêzanî di 1970 da li
raporeki li ser Kurdistanê me bela kir. Ew gelek deng da ê ku wê demê li ser min îfade dan yekî bîna Baykal got me rapora Kurdistanê beriya her kesî me bela kiriye, me nivîsandiye. Yani wê çaxê Türkeş bixwe jî basa modela kir, basa bask modelî kir, Katalon kir. İca ez werim ew ka Baxçelî, yani Baxçelî şagirtê Alparslan Türkeş e. Alparslan Türkeş gelek cara gefa li Kurda dixwar, digot 6 meha ji min re bêlin. Heta generalekî mîtê, serokê mîtê got 6 meha da ez ê bikim ku di Kurdistanê de giya jî hêşî nebe. Yani navê wî ana nayê bîram Qor general bû, serokê mîtê wê demê bû. Got qasek berê we basa Mehmed Eymûr kir, Henîfî Avcî hebû, Êdinê hebû, ku vana ku jî temê çêkirin û gel yani komara Türkiye hebûna xwe avê ku mamoste jî got di tinebûna Kurda da dibîne. Yani temelê xwe li ser îmha û înkara Kurda çêkiriye. Yani ji wê bûnê ana nayê guhartin. Ev ya ne bi Baxçelî, ne bi Alparslan Türkeş, ne bi Erdoğan nayê guhartin. û yani hewce dike, yani Kurdçe dixwazin, Kurd çikarin bikin. Li gora min yek jê ew e, gerek Kurd deb ji PKK berdin. Çünkü PKK yani haqqê Türka tinê ku PKK ra bêjin terörîst, lê haqqê Kurda haqqê min heye. Ez divêm PKK jin û zarokê Kurd kuştiye, ji wê bûnê em wan terörîst, ez wan terörîst îlan dikim. Lê Türk nikarin wan terörîst îlan bikin, çünkü jin û zarokê Türka nekuştine. Yani viya gere ew jî baş bixin serê xwe. Ê didiya mesela ku ew profesörê ku li El Azîzê ji görevê avêtine safdirsandina akademisyana ye. Divê bira akademisyen xeber nedin. Yani têra xwe ê ku polîtîkayê dikin ji xwe xeber didin, bira ew xeber nedin. Gava ku xeber bidin, efsarê wan destê me daye, em ê rızkê jin û zarokê wan bibirin, em ê wan ji kar bavêjin, em ê wan dezgeha da bivin bînin. û gefê ku ji bûna Osman Baydemîr dixwe ya jî ji bûna Kurdê wela parêz ku dixwin, yani li gora min kalkekî vala ye, kûrt e. Yani tiştek ji wan gefa dernayê, ji xwe bi salayê van gefa dixwin. Yani kuvveta wan heye. Karin Kurda bikujin. O dikujin. Doktor, divê navbênê de ez tê kevim tiştekî ji cenabê te pirsin. Gelo çima Devlet Bahçeli, Rêzdar Osman Baydemir kir hedef? Sebep çi ye? Yani ji bo çi wî hedef dike? Bawer dikim ku Osman Baydemir li hinek tiştê nû digere û li ji piçek ji PKK dûr dikeve. Dixwazin bûyî away, yani wî jî bikişînin çizgiya PKK bêjin binê basa Kurdistanê dikî, basa serxwebûna Kurdistanê dikî, basa ku vê kovara Türkiye em ê bi serê we de hilweşînin dikî, em viya qebûl nakin. Yani PKK van tiştan nabêje, çima te dibêjî. Yani bi wî away dixwazin wî bidin seknandin. Ez wê Doktor, ez dixwazim bi dîba girêdayê tiştekî bipirsim ji te. Niha ev şerê ku PKK dimeşîne, bi rastî jî êdî zerarek mezin dide milletê Kurd. Yani bi taybet mesela Kurda terörize dike, kriminalize dike. Yani Cemil Taşkesen çek ne da bu destê xwe ti tiştek bi tenê got avra Kurdistanê bi qirkawî girtin wî birin di ewka xwe da çarê şeveqê wî ji mala wî birin. Dîsa Rêzdar Hifzullah Kutum bela ku ala rengîn parve kir, bela ku
وێنێ مەلا مستەفا پارڤەکر وی ji ser erka wî dûr xistin û ew jî têr nekir înca wî girtin jî bi viyanê weka ku mesaj ji ê bîna me re jî dişînin dibêjin binê re em ê bi qirka we jî bigirin haya we ji wê hebe tu divê çi doktor em bitirsin ji wan rast e yani viya mamoste yani viya ne ji ana ye bi sala ye ji bûna wî raporê ez carinê werim meselî ji bo wî raporê ku min nivîsan min di degema 2 Diyarbekir da bi sala birin anîn bi sala û paşiyê tiştek jê derneket yani min got rast e me vî raporê nivîsandiye ji bûna cibîna SHP li Urfayê ku ew ê me çêkiriye em ê têda serê münaqeşe bikin erdal ûnînî ji min pirsî got têda nivîsandiye gelmiş geçmiş Cumhuriyet hükümetlerinin tümü Kürdistan'ın geri kalmışlığında sorumludur. Hükümete babemizi dıkîn abi. Mugo Sayın Başkan hükümete babete ay yekemine ay berkurslar eve. O go vere keleka mrune. Ahapnam qadiya mnani keleka xudarunistandı. O ban edinip iriş hatta parlamenteri Kürtzi ebina ku ana rahmet kiriye tabi biyeme dersimi kamer genç irişe dünya andi gote Kürdistan'e çekiriye lete serokova komaravi o serok vezirivi tayin nekiriye mugo qad merak neke yani ana nabek ve gotine bejim em yekî bîna te bînin têxin serokomarjî û serokvezîr jî min got qet merak neke yanî tabî gotinekî ew min got ana rahmet kiriye naxwazim ku bêjim tabî pir li zora wî çû yanî viya ev Cemîl taş kesen tiştê ku got me jî godarî kir em wî pîrozik dikin yanî rastîkî ku bi salaye emtinin zaman. Lê doktor gelo ji Fransayê wexta ku til Bakurê Kurdistanê dinêrî kek mamoste Saîd Remezanoğlu got pêlek Kurdistanî pêk tê hêdî ew pêl mezin dibe gelo tiştek wisa hûn dibînin anna na bûya way yani ew pêl bûya way nabe li gora min pêl gaba ku Kurdê çûne Anadoluyê metropolê Tirkiye ku vegerin Kurdistan wê çaxê bi xwe çêdibe yani Türkiye hem İstanbulê hem bajarê İstanbulê hem İzmirê û bêjim Ankarê ji Kurdaran naile û hem jî Kurdistanê ji Kurdaran naile yani wê gavê van Kurdê ku çûne wê derê ana dewlet naxwaze bi ser wan de here gava ku dewlet misade bike ew ê nikarin çakêtê xwe jî xelas bikin ez hergav dibêjim bang dikim li wan yani deb jê berdin vegerin Kurdistanê lê mixabin yani hatta ku nekevin tengasiyê ve nagerin yani ew pêl ne ji Avrupa tê û ne jî ji Anadolu Türkiye'ye tê ber bi Kurdistanê yani ez wisa dibînim Baş doktor gelek spas em vegerin aliyê Kek Saîd cenabê te jî dişopîne Türkiye di siyaseta xwe ya hundirîn de ketî tengasiyekî mezin lê divê pêvajoyê de demekî dirêj dixwestin ku Erdogan bi Biden re hevdîtinek çêkilê ev hevdîtin pêk nehat demekî dirêj lê demê hanê ew hevdîtin pêk hat dibin siya ku siyaseta Tirkiyê di ya navxweyî di rewşekî pir xerab heye lê ji wê hevdîtinê tiştê ku bixwasî hêdî derdikeve ortê em dibînin çi hat peyvandin çi tê peyvandin em dişopînin
mesela mahve mirovayı, mesela demokrasiyi gelek tiştî. Cenab-ı te ev hevdîtina ve taliye ya Erdoğan û Biden tava şîrove dike gelo Erdoğan Biden vîzekî da Erdoğan ya jî tu çawa şîrove dike vê hevdîtina wan? Keksiraç devê hevdîtina wan ez bawer nakim yani Erdoğan tu tişt destxistiye. Yani dixwast suretekê bide bi am yani dixwast pir pêr bêjim hev bi am herî mezin tabii du hêlê wê hebû. Hêla herî mezin mesela navxweyî yani xwast suretekî werê bide yani ez kî bixwazim karim bivînim mesela ez yani çıkan bir tu astengî tuneyî ez yani kesayetekî wan ve yani serokê Komarê Tirkiyê xwast wê wenak werê bide. Bu hatin jî duda بمجان يعني يكجي بمثلا أمي بن روجاوا خود بمثلا وك أمي بجن شوكة كيجي بايدن بقرك كجادن إريشين روجاوا بكن بم يعني بهر مثلا جي بير بسرنكت يعني وزور دخينم مثلا أردوغان دخوازي إريشي روجاوا بكن بم دهيلي هيوك أوجي قد يكجي mesela Komara damezrandına Komara Türkiye'yi külser megot tunebuna kurda hatiye xod dixwaze ew yani ew pêl kêmne bil dom bike adu da jî mesela xwe di nav xwe dikare bi nijadperestiyê Tirka bicadin dora xwe dor pêş bike veya jî bo pêk bê divê êrişî kurda bike ser mesela nijadperestiyê karabicadın ev dengek berilsten tuhazicadım desxe. Leb ame her bir mesela jî yani bir serneketiye. Lê tişkîdiniz karim bêjim ez vî tişta ez yani werê em ê bêjin şîrove dikim. Mesela nirxê dolar bilind dibe mesela tedî xeryana aborî giran dibe. و مثلا بریارا که تدی داخستنا فایزی وان بخود جادن دلار گل کی جادن بلند کرد یعنی اوان تشتانا yani em ez bir renge gidin duxinim ez dibim ev gavana bizane bun tenavetin yani mamerekare beji azit axıftine gebikim yani mi ben Erdoğan ya axıftine gebik serok banka Türkiye Merkez Bankası ve faizi daxı van tiştana bimiş berxod çenabe و اب بریاناج برخوشیش نایستندن پکی انجامه ویده و daha beter qeyranek nebaşya abori ve Türkiye enjam bide jbo çi ev biryarana dikrin jbo çi ev biryarana dikrin jbo çi duxazın cadın doların gidin rabin çima yani evaya elim mantıqa ki ve tiştihayi emez var duxinim ez dibejim sermaya gili Türkiye'yi devleta Türkiye duxazı sermaye bini navendeki. Van biryari digirin çer dibi. Fakir daha beter fakir dibi. Zengin daha beter zengin dibi. Fakir beter fakir dibi. Avcı çer dibi sermaye liciki te serhef. Sermaye liciki te serhef. O amci yani ez var duxuyum Erdoğan devleta Türk duxazı tekiliye koy velatê Rojava yani çîk bike hepkî kêm bike û ew tiştekê wê ser wî dînin jî ew em ê bêjin mesela hinek mesela em ê bêjin kêmkirina Yek sayt Cenab-ı te xalekî giring tu divê dixwazî têkiliya xwe bi devletên Rojava bi Amerîka kêm bike lê kêm bike Duroberê nûçeyekî ket ajensa ewa gotin işte Türkiye dixwaze ez çarşit li İncirlikê bicîbîne ji ortê yani saatek derbas nebû bi telaşekî şêwirmendê Erdoğan İbrahim Kalın gona tiştekî wer tuneyê em tiştekî wer nakin em Amerika müttefikê me yî NATO'yê yani gelo ev yani Türkiye ve riske kanı bigre ya jî ev iktidara kanı ve riske bigre yani tiştê em dibînin dor Biden digerin lê rêveberiya Biden û Biden bixwe jî divê mesela demokrasiyê mahvê mirova di mesela xalên esasî de
tawizê nadiwan yani tu çawa şîrovet kiveyekê Keksiraç yani em dîtname Erdoğan nokta geçû Biden'ı axiftinê jî bike hevdîtinekê jî bike yani zanî bu çi encam jê dekeve ve zanî bu çi encam jê dekeve ji bo ku pêşiya veya de bimi yani Türkiye her der stratejiya xwe mesela welatiyê Rojava de daha bêhtir zeral dike bi amê ve berê xwe hêdî dide hêla em ê bêjin rojhilatê dünyaya em ê bêjin rojhilatê navîn agil ji Rusya ve Çîn wan re dixwaziban tiştana bike ji ber çi çawa Erdoğan otak ji hevdîtina Biden vegeriya wezîrê parastina Tirkiyê gokî em S-400 me tûcerî şûn gav navêtiye û kî der pêwîstiya wê hebe jî em ê kar bînin em ilkî de jî pêwîstiya wê hebe em ê kar bînin demekî di wê hevdîtinê de tişin ji hev hatine gotin yani Türkiye û hikûmeta Erdoğan agilbe jî ez werê bêjim û devleta Tirkiye her derê yani ji bo sibê dûsib em ê bêjin êrişî ya îdara xwe tûn bike tiştekî qeyranê ser bî bêdanîn ew em ê bêjin çikek ser bî dînê karibê bersivayê bide bi min sermaya xwe li cîkî didi ser hev yani ev dîtina min e ka çiqas ez werê dixwînim yani gelek spas kek Saîd em dixwazin îcar dîtinên rêzdar Doktor Zekî Budak bistînin doktor wexta ku Erdoğan ji Amerîka fetilî di em bêjin Amerîka û rayedarên Amerîka hanîn ziman gotin pirsgirêk di nava me û Tirkiyeyê di mesela S-400 da heye di mesela Demokrasiya Tirkiyeyê pirsgirêk di nava me da heye di mesela em bêjin êrişên Tirkiyeyê ser Rojavayê Kurdistanê ser axa Rojavayê Kurdistanê di nava me da pirsgirêk heye û piştî wî jî OECD di bingeha wê da Fatf heye wek saziyek Fatfê rabû Tirkiye kir lîsta gewr yani ber lîsta reş da diçe çi ye mesele dibêje ku Türkiye perê reş spî dike yani bi awakî ne yasayî bi awakî ne meşru û ê didiya jî di mesela finansmana terorîzmê da ew hêzên tundrew ê weka Daişê û weka El-Qaîdeyê da di wî warî da jî Tirkiyeyê dî di çavê dewletên Rojavayî da di lîsteke gewr da ye gelo tê vana çawa binirxînî vê meselê bi rastî Amerîka gelo mafdar e heqlî ye ku dibêje mesela mafê mirovan li Tirkiye tên bin pêkirin Türkiye êrişkar e Demokrasiya Tirkiye îdî ji demokrasîbûnê dertê gelo evana tê çawa binirxînî kerem ke spas mamoste niha bingeha hebûna Biden li ser demokrasiyê yani hate hilbijartin demokrasiya nav xwe demokrasiya nav netewî îze ji wê bûnê yani ji hêla demokrasiyê da hêla mafê însana da pir hişyar e yani ji alî dinê da gere em pir zêde hîvî ji Biden nekin lê divan her du mijara da yani ji hêla mafê însana da hem ji bûna Tirkiye hem ji bûna heta welatê Avrupa jî di wî awayî da gelek hişyarmendiyê wî hene û dibêje bi kî dibîne ji wan re dibêje îze ji wê bûnê yani li hember Tirka van tişta gava ku dibe pir ew nîne yani Türk karin hinek tişta bêjin baş e em bi xebera we dikin van kesê ku hûn divên Mahkema Avrupa mafê însana gotiye em wan berdin
yani gelek taviza Türkiye kare bide. Li buna başvuru piçuk, yani buna Kurdê Suriye, dibêje me buna başvur, buna Iraqê me xeletikî mezin kir. Em vê carê ji bûna Kurdê Sûriye ji bo ku statûkî bi dest bixin em nakebin wan xeletiya. Yani Türkiye tamamî ew ka xwe bi vîya weyva girêdaye. Îja tiştê ku em dibînin. Lê Kurdê Sûriye ya jî pêşikvanê wan yani bikin nekin xwe ji PKK û ji ewkê dûr naxin. Heta ana hinek tiştên xeberdanê ku Mazlûm Kobanî wî ji دکتۆر ئەمێ وەرن سەر وێ مژارێ ئەو مژار ئەمێ بنووسێنن تێکەوم نابێرێ دکتۆر cenabê te behsa hevdîtina Erdogan gotinên siyaseta Biden kir. Cenabê te got di mesela demokrasiyê de, di mesela mahdê mirova de Biden naşibe êdina tawîzê jî nade ev tespît. Gelo çapemeniya we aliyê we Fransayê em zanin ku Fransa yek ji hêlîna demokrasiyê ye. Ev hevdîtina Erdogan û Biden di çapemeniya we de çawa hat şîrovekirin gelo? Pir zêde li ser wî awayî nat xeberdanê bi rastî. Yani ew tişt hinek veşartî ma di nava yani heta ku Biden û yani heta Amerîkî û Türkiye ya neynin zaman êdinê tev şîrove dikin. Yani şîroveyê wan dibe ku ji Erdogan xwest ku bikeve Sûriye Amerîka Biden jê ra got li wê derê aramî heye. Ciyê ku aramî heye em naxwazin hûn herin ji nû da ne aramîkî li wê derê ew bikin. Yani vana tên xeberdan lê bi awê şîrovekirin. Yani tu zêde tiştek zêde derbas nebû pir yani em bêjin qîmet nedanekî. Qîmet nedan vî civîna Biden û Erdogan. Em kek hanifî tiştê te kek doktor bipirse heye ya na keremke em biçin aliyê kek Saîd em di mijara Erdogan hevdîtina wî û ya Joe Biden de bimîne ez yani Türkiye dixwest vê hevdîtinê pêk bîne. Yani naveroka wê encama wê bêtir dixwest vê hevdîtinê pêk bîne. û ji bo em bû stratejiyekî sereke ku raya giştî nav xwe aş bikin. Lê encamê civînê de cenabê te jî bawer dikim Şopan diye li wir komîtakê hevbeş derket ji wê hevdîtinê. Ya tiştê ku mirov dibîne Biden dixwaze bi awayekî nerim, bi awayekî pir zerarê nede Tirkiye ji Erdogan xelas be. Yani wî aş dike bi şiklekî din. Lê Erdogan jî dixwaze di siyaseta hundirîn de wiya bi kar bîne. Yani li hemberî muhalefetê, li hemberî qeyrana aboriyê. Cenabê te çawa şîrove dike veyekê kek Saîd? Ya yani şabecim yani Erdogan bimi yani milleti Türkiye milleti Türkiye ama yani ev hivya mezinciyedik. Lehnek nijat perest meraz beji meraz bivine hincil der dolbi hinek ev nijat perest hene li ser wan dixwazin yani destladariya xwe cadin dom bike. Lê yani çok az der dora xwe dinere divê meselê dî ki alîkariyê pê bike bi xwe navîn yani alîkariya bes Rûs hinek çavdidin wan bime Rûs jî hinek tişta yani ji Biden ji Erdogan dixwaze ka ja Erdogan wan tiştanê gi Rûsya gijêr dibêje bi xwe zaten ew hûn zanin li çîkê hevdîtinek jî diroberê Tirkiye wê Rûs bi hev dîv hevdîtinek çêkirin ji bo wê mesela êrişa Rojava. Divê hevdîtinê jî bi tiştek zêde bi dest neket ama yani wertê xwanî her derî li temama dünyayê
mesela Erdoğan nemaci digri mesela Erdoğan nemaci digri ve mesela bu zarar edildi mesela yani hev ev çiçek bir ev havatını gireda NATO'yu vak emebejin yekitiya Avrupa'yı wan tiştanaji yani vak emebejin ne erini encam edildi navvanji çünkü wan tekiliyana dokutak vardı ben danustan dünyavan nexoşi dikeve duhazın dve mesele vak anaka vajan zaman hedi Erdoğan dve mesele de çi aş biku avaki ne yani emebejin mesela yani bütün deki ve devşi iktidarı verdi. Duhazı bir mesela açtı. Yani bu az dibinim Erdoğan yani azvar duhinim Erdoğan haya dişik dicani bir hep tücari ne mesele demokrasi de mesele bijartın adı o nafaz dur keve o baver nakim yani zamanı bijartın ajibi Erdoğan veya pek binim azvar duhinim jiberki gelek dan üstendini ege ne yasayı yani var az duhinim yani dan üstendini ne çikene mesela ticaret abi İran'ı kırbu mesela tabak van çıkan Amerika dan bu peşavanji au da belgana hiç anaka mesela Halk Bankası devamdı ki bu mesele mesela mego ki Hanefiyan zaman yani mesela lista gavurdu vurdu yani hedi digavni çık yani tuhazın peşi Türkiye bakın dedim direkt Türkiye'de evaya yani emebejin berpisyarek bivine de nabena Türkiye'de dibe güveçak hedi Erdoğan yani şahba bejin ev nevinin bağımı yani de peşa Erdoğan du peşa Türkiye'de yani mesela habki emebejin ne hoş ve be hore var khani yani kek sait az dikarim de bir datek hem nabet iştek cenabet yaparsın. Kerem Ha vakta ko meriv li ticareta Türkiye ako bi dervara dike. Meriv lednere ticareta ko bi Rusya, Çin, İran her se devlet bi tevahiya ticareta Türkiye sedi pazde cidigre. Lebele Amerika o devletin Rojavaya Avrupa sedi şeste. Her iki sedi şeste. Vakta meriv li vidnere şerji, siyasetji, politika navxwaji teb peraye. Gelo ba awe ew Erdoğan dikare ve resta devletên Rojavayî û Amerika bistîne bi xebera wan neke û hera xwe bavêje nav milê Rusya. Û çi dibêjin di vî warî da? Yani em ditin yani ez dibînim Türk devlet komaratık ama akadven Erdoğan bime ev berdevki devleta a nafxu a öndre navaroka Türkiye ev berdevki avêdik ki yani mesela danistan dünya xwe Kurda be mesela ki aştiyane çareser ne ki yani bime yani veyaji ev navin jber dedi ama mauji megot yani damezranlar komara Türkiye liser ve yani Asya hati avakırın sertüne buna Kurda sertüne buna Kürdistan hati avakırın dve mesele de xwedindiri parastine kedne vini bawer bike yani tübeçi az bawerim devleta Türk bankavana babej yani de mesela yani parastina xwede tişki çiki nevin asayi nevini yani az var duxunim yani çibike webik yani vanaji bu de mesela yani gelek emebej de erişa Kıbrıs'ta veya Ruda de erişa Rojava tabakwan tigirci mesela yani gelek işte muhtak a emebejin netava Türk gitti holi yani betir bir yari tun cana distine. Ez dixwazim li kek doktor Zekî vegerim. Doktor, em werin Rojavayê Kurdistanê. Wek ku tê zanîn, eva demeke dirêje ku Tirkiye behsa operasyonekê dike. Hinek dibêjin ew ê êrişî Kobanê bike, hinek dibêjin ew ê êrişî Tel Rifatê bike. Her kes cîkî dibêje. Lêbelê Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî birastî bi taybet Amerîka û Fransa pir di nava wan da çûn hatin ku PNK û NKS bînin cem hev
لێ مخابن ئەو ژی هێژی ناتن جەم هەب و وەختا مەربژ دەرباداژی لێ نێڕە د ناونیشان د ئادرەسێ چارەسەریە هەنێ ئادرەسێک ژێ ئەمریکا و هێزێن ڕۆژاوایی ne ئەوروپا ne û adresek dinê jî Şam û Rûsyayê yanî du rekeberî hene li xarşî hev û Kurd divê ku mesela xwe bi wan her du rekeberiya va çareser bikin lê paşiya paşî da ew her du hêzên ku li hember hebin Rojava hêza Rojava û hêza Rûsya û Şamê em bêjin ew ê ihtimalek mezin ew ê li hev bikin lê Kurd ji wê li hevkirinê ra jî meriv divê qey pir nehazirin încar divan demê dawî da Aldar Xelîl serkirdeyekî em bêjin rêveberiya xweser e û ez bawerim di PYD da jî kesekî pir payebilind e Aldar Xelîl rasta rast Şamê wek navnîşan hêşan da gû gere em bi Şamê ra em danûstendina deynin û em pêra li hev bikin gelo hûn çi dibêjin divan mesela da li ser van mesela spas niha ez xwazim vegerim li ser gotinekek Saîd yani ez nebawerim ku Türkiye hazir e pêvendiyê xwe ê siyasî û ekonomîk ji Rojava ji welatê Rojava qut bike yani ev ya hinek dûr e çünkü Türkiye devletekî bihêz e di nava NATOyê da û bi sala tamamî sîstema wî bûya wê bi hatiye girêdan yani hinek ji mesela tenê di mesela Kurda da bi Rûsyayê ra bi İranê ra hevalê hebe lê di mesela Beşar Esad da bi xwe yani ew û Biden belkî bîne hev difikirin ya ew Fransa bîne hev difikirin yani Fransa bi sala got hazir bû ku here li Beşar xe Amerîka çi bû serokê Amerîkayê berê Trump beriya Trump wî qebûl nekir wî got em li Beşar Esad naxînin me kesî nedîtiye ku em bixin ciyê wî yani çi bû serokê Amerîkayê beriya Trump wî nehêşte yani Fransa jî hazir bû ku lêxe yani ku wî ji ortê rake îja mesela Suriye yani ev tebasa navekî kir Aldar Xelîl mervê İranê ye yani bi pazdara va bê pazdara tiştek nake bi pazdara va girêdayê ye û ew çizgiya Cemîl Bayîq ku di şopîne divê ku gere em pêvendiyê xwe bi qaydê berê bi rejima Beşar Esad ra deynin o yani otonomi özellikle ku nizam statükî nexwazin yani vî away aşîkar e di nava ewkê da di nava lê ev Mazlûm Ebdî ne duêriyê daye ew daha bêtir nêzî Amerîkayê û li statükî digere yani tiştê ku ez dibînim godarî dikim ev e û ana ji wê bûnê dixwazim ku wîkî hilnin yani Mazlûm Ebdî ji berpirsiyariyê derxin ew ê heta nav tên xeberdanê ku ciyê wî da nav jî tayîn kirine Doktor wî warî da ez dixwazim tiştekî bêjim tebasa Cemîl Bayîq kir Cemîl Bayîq di daxuyaniya xwe da got em wek PKK em dixwazin em naxwazin ku em bi Şamê ra em şer nakin ji ber ku nava serokê me Öcalan qest dike nava serokê me û malbata Esata pir xweş bû ji ber wî em naxwazin em bi wan re şer kin em ê şer nekin bi wan re
ویاجی وقتا مرو بده برچاب مرو بیجه چه گلو نه نه خو تجاره یعنی نه شرکرین به رژیم سوریه را حوالتیاوی کرنه و کولتیاوی کرنه یعنی بیا آشکاره سروان حتی نی آنا سر رژیم سوریه یک بلابو که کیزی امضا خو نابتنه که لدجه رژیم بلابو که کیزی ننبساندنه حتی نی ای روزی او کیوی تنه yani bir avay şu askere İza buna verin mesela Türkiye o Rusya yani Rus cinahvazın ko ana Türk bu kevin vederi ve Türk hazriye fikirne o boyuna cephanedeki ve tek kevine doktor ve şu tedane yani ketine ki ha ben Kobane radıyım ben Kobane ettim ben Kobane mesela Kobane norm Gora kote haberdane yani Rusya dixwaze ku van çiye evka mazlum Kobani jera çidbin yani peyede hesede çiye van bi rejima Şamira girebide Rusya dibe ku eğer un herin bigizin Şami em nahilin Türkiye luwaxe Türkiye ve o Ali Dindazi Türkler razı haberde dixwazi bikevin Kobani li un gere min bize o riya em ket otoruta ket kujera dvezin otobana em ket deve gere un vekin wi Ali min bize teslimi rejima Suriye'ye bikin. Yani bu yavayda deve em behev bu goyaran dixwazi yani em belin un bikevin Kobani بقایده گره سپی و سریکانیه لی آلیدن دا گره اون براد ترم کن وان چونکی لوی داری گروه تروریست هنه یعنی شام نظامچه و گروه بویا وای او جی آنها لدجه ترکانه یعنی او گروه که ترک وان دستک دکن دبی وسوزه خو نانی جی Jibuna Türkiye dibêjin wesozê xwe aşkera dibêjin wesozê xwe nanîcî hûn naparêzin hûn me bê pere dêlin em mecbûrin herin xelqê birevînin û fîdye bixwazin em jiyana xwe bûya wayî petrol ji destê me derket van tişta tabî li pişt perdê da tên xeberdan lê li çapemeniya evkê da em pê nahesin yani Putin û Serokomarê Türkiye bi hevra xeber didin. Yani di wî awayî da eger ku Türkiye gava ku alîkariya xwe ji wan xut bike, ji wan El Nusra û ev çikê Şam ji wan ra dibêjin navê wan nayê çê min ku ji wan terorîsta xut bike ew ê Rusya rê bidêke. Lê Amerîka ew jî dibêje di serokberê Wezîrê Derve Amerîka got li wê derê aramî heye em naxwazin hûn bikevin wê derê yani hûn êrîş bikin em wî qebûl nakin em naxwazin lê ew ê Amerîka yani tawirekî ciddî bistîne ya nestîne Pentagon tenê dibêje em bi Kurdê Sûriyeyê ra di mesela Daişê da em bihevranê yani dihêla askerî da em bihevranê dihêla siyasî da em wan naz nakin yani tê wê manê ku em dihêla siyasî da Kurdê Sûriyê naz nakin em statûkî ji wan ra naxwazin îza ew li wê derê jî teb li ser şer e yani mesele li ser şer e û li ser şervaniyê ye di siyasî da pir tişt zêde nayên xeberdan ez di wê qenaetê da me û ne Amerîka û ne jî Rusya ku Türk bikevnekê ew bêjin na em qayîl nabin û em ê we bidin seknandin tiştek wisa ez nabînim. Başê doktor. Gelek spas em derbasî alî kek Saîd bin kek Saîd gava de hevkarê me Hanifî Turan du navnîşan pêşkêşî doktor kir got alî Amerîka û Rojavayî alî Şam û Rusya
لی مرو وقتا ده سها سیاست ده دبینه لی روجاوای کردستان چار دو دولت سرکه داگرکری کردستان اشغال کرنه ایران سوریه ترکیه و چجی دو بلوکین دن یعنی آلی روسیا آلی دولت روجاوایی سانتراجک لیستن حمله سر حمله یعنی ام ببین کسایتی جالی هشمندیان نتویی جالی برجوندیا کردستانی وقتا هم بفکرن کسایتی که لدنیا سرناوی کردا تدیجه گوت مظلوم عبدی دوره دیر گوتن جنرال مظلوم درکت پیشیه و دو پیواجوی که پر کریتیک ده وقتا اف اپراسیونا لدیجی رزدار جنرال مظلوم چه گلو اف گنگشیانا ضرر ناده پیش روژا کردا و جناب تچاوا شیرو بد که ده روشکی کریتیک و کرد لستاتویا خویا نابنتوی حقوقی یا جالی دستوری لیوید گره اف یکا ضرر ناده برجوندین بگشتی کردستانی به تابعیتی روژاوای کردستانی تچاوا شیرو بد که کەکسرا تێ باڵەوە وقتا کە هەڵبژارتنê ئەمریکا دەست پێ کرد و ئەنجامەیە زەلال jî bûn tevavî hawî jî tê ئەو kes hayetekî ئەمریکا ser navê ئەمریکا hatibû navêna PNK û NKSê de danûstendin dikir heta dengekî wa xur jî deket em ê wan bigîne ev çend xalê din jî xelas kirin filan tûsê xaleyê çîk mane bi amê PNK dît ku Amerika piştî Biden yani hikûmeta Biden dest pê kir û dît ku Amerika wê di meselê eskerî hinek alîkarî buandin dev ji wan bernadin ew danûstendinê Kurdî hemen qetandin ew danûstendinê Kurdî hemen qetandin ji ber çi lê nerî ku Amerika di meselê eskerî di wê piştewan bigire ev siyaseta ji berê de ez dixwînim ciyek ewlê xurt bin ciyek siyasetan xurt wekî din yani tevayê çi dixwazin pir zêde li wê godarî nakin û adu da aneka li Rojavayê Kurdistanê Kurdên Rojava tu siyasî talebek wan tune tu siyasî daxwazek wan projek wan tune yani ev jî bi hevalbendê wan em ê bin wek Rojava dixin tengasiyê meselê ê siyasî de mesela doza hukukekî Kurda nake bi erdêv girêdayî doza wek federasyonekê nake xwe pirçakî niştecîkî Sûrî divîne wexta ku tu werê bînî ziman siyasî zimanê te ev be proja te ev be dewletê ê bi te danûstendin jî wê li gor vî awayî yani li gor vê çîkê wê bi te re bidûbistîne meselê siyasî nema dixin rojevê wek tevaya Sûrî tu jî beşekî Sûriyê li Sûrî vanê din çi be tu jî ew ê bu wê meselê wexta gel meselê bine tu armancê te siyasî deng li wir nayê dîtin yani herî bime yani Kurdê Rojava yani pirzgirêka wanî her mezin yek jî ev tên balav ewl digotin Rojava dûr gotin Bakurê Sûriya ka divê Bakur Rojhilatê Firatê em zaman hasil yani gelek naval xwe dikin lê navê ev erd erda Kurdistanê ev erd Kurd veya navêjin çembera Ereba di sera Kurdistana Rojava û Bakur şevqetan ew gundana giş gundê Kurda bûn Ereba ji destê wan derxist aneka serokê wan Erebana kirinin durê rêveberiya axwester de cî digirin yani wexta got çîgê te ev be yani encamê wê jî wê neerînî be encamê wê jî ne guhmerî aneka erdak mezin destê PYD û NKSê wan PNK wan de tê meşandin ama ev demkî sivê Sûrî li hev bike ji bo Kurda ji bo talebê Kurda di siyasî çîgê de cî nagire sibê di meselê de jî Rojava devletê Rojava û Sûrî merkeza Şamê jî wê li hev bikin ew Rûsya divê ortê de mafê Kurda wê wenda bibe yani ez wer dixwînim Kurd divê berî her tiştî yani divê meselê de şiyar be adda mesela mazlum evdî proja PKK'ye veya giş bezanin mazlum evdî wekek doktor jî got ji bo
نزیکی امریکا بو بهتر دانستندنی امریکا و دانستندنی نابینا کردی جی ویدگو از گارانتورم yani çünkü Kurdi jî digo ez divê ortaya de garantiyorum. Yani van tiştana ji bo ji ortaya rakin û lê nerîn wek li gor cenabê te tu dibê operasyona li hember General Mazlum operasyona rê li ber girtina NKS û PNK ye. Sedî sed yani kengî lê nerîn ki Rojev hat hepkî zelal bû ki Amerîka wê piştgiriya wan bike ew danûstendinê Kurdî yekter girtin û heta êrişî baregehê wan kirin ofîsê wan girtin û yani yekser hemen ew çîk rûda yani hat xwanê kirin îja vê meselê de Amerîka ka yani ew jî naxwazin meselê eskerî pir zû wê de ji destê xwe jî beradin بخوجی او دخوازن د مثلا NKS و PNK وان بگین هف مثلا کی سیاسی جی کارب بدسخه yani hebuna xwelwir karib dom jî bike mesela ki siyasî jî binge heke çekeli bawerim yani bi hawiyere yani taliya Rusya û Türkiye hev jî bikin yani gelek tiştê werê bûye em dê mesela Amerika wê pêşawê bigire filan bê wan ez pir ne bawerim yani Amerika wê çawa pêşawê bigire Amerika ji bo mesela Kurdê wir karibê pêşawê têkiliyê xwe Tirkiyê bi tundî qut nake ez war navînim yani de ew Rusya li hev bikin bame Tirkiye û Rusya li hev bikin Kobanî jî til Rifat jî bawerim wê êriş bike yani ez war dixwînim ew Rusya li hev bikin ew Rusya li hev bikin Belê spas ez dixwazim li Rêzdar Doktor Zekî vegerim kek Zekî niha tê gotin ku PKK û İran bihevre di mesela Rojava da jî bihevre yani PKK li gor İranê tevdigere Amerîka jî bi rastî dixwaze ku lingê Amerîkayê yani İranê ji Sûriye derê bi taybet İsrail mesela dixwaze ku İran ji Sûriye derê îcar wexta ku meriv li vê denklemê dinêre Erdogan çû Washingtonê pardon çû li Ewropa bi Biden ra hevdîtin kir û di hevdîtinê de wisa xwanê bû ku Erdogan tiştê ku dixwast bi dest nexist heman piştî hevdîtina wana rayedarên Amerîka wek cenabê te jî behs kir derketin nerazîbûna xwe li dijî operasyona Tirkiye anîn ziman gotin li wir aramî heye em naxwazin aramî têk here û divê ku em hemû bala xwe bidin ser mesela tekoşîna li dij Daişê îcar tam di wê demê de Mazlum Ebdî ji aliyê PKK ve bi operasyonekê ji wê wezîfa xwe hat dûrxistin vê gavê biye wek koordînatörê navbera Amerîka û Hesedê yani navbeyinkarê wana û êko dişûna wî de jî hate tayînkirin tê gotin ku Mahmûd Reş ew camerê ku derket got em ê êrişî Başûrê Kurdistanê jî bikin ew camer bi xwe ye yani îcar ez pirsa xwe bêjim bi hezra te ew ê Amerîka vekirî ez dipirsim ew ê rê bide Tirkiye ku Tirkiye here ya li Tel Rifatê xe ya li Kobaniyê xe ya li cîkî dinê xe dido ew ê Amerîka dikare ve Hesedê Kurdên Rojava ji nav lepê PKK bikişîne terefê xwe spas keremke spas xweş ez spas dikim mamoste niha van pirsa tabii yani em bi evka politika Amerîka em tenê karin şîroveyê xwe bêjin ya jî dîtiniyê xwe bêjin yani rastiya wî em nizanin lê Amerîka ji bûna Kurda bi ti kesî re şer nake yani gere em biviya bixin serê xwe û ji alî din de ê herî mihîm di bilgeyê de tabii İsraîlê Amerîka bê İsraîl gav navêje
o yazı İsrail ve Amerika gavna veje. Tane gaziniye her diyazı zibuna rejima İran'e rejima yani zarzarnak ve emdeven rejima İran'e dedi de Karabağ'da da İsrail'i o İran behevrabu. O Türkiye. Her sezi behevrabu. Zibuna Alikariya Azeriya. Rusya lüvederidan ne bu. İza müedin mesela Kürdistan'ı İsrail de bölgeye da de aktöreki kurte. Tane şu mesela ku pisti Fırat'ı o ev karte nakşa ku ana xisne deste ku hesede de Paris'e yani ve deri sırf bu ku evka İran'ı Suriye kutbuke. Yani ve riye bigre. İza tabi ligora min bu ve riye bigre gerek Kürdistan ki ava buke. Ne ku ama nobedara wan evke lüve deri bixe nobedar. Yani evke ki mintıka ki pırfireye tenej buna İran'ı. Mesela İran'da yani Türkiye o mesela Suriye'de Türkiye ve İran zinel hebben. Çünkü Türkiye Erdoğan hezi xisiyetleri xo ki gere Beşar Esad heve. Yani eko bir tişti aniyetleri Suriye yani berpirsiyar Beşar Esad berpirsiyar Türkiye'ye dibine. Rejima Türkiye'ye dibine. O Erdoğan dibine. Erdoğan zidi be gere teda yani tam kail nebiye ku Beşar Esad ra her peyvendi deyine o yani nava xoş bike. Yani zber ku mesele evji mesele siyasiye çünkü Erdoğan daha beter nezi ihvani Müslümin nihayet yani ihvani Müslüman kuvan yani ve fikra vi ku hezi ev hevi perane ku wan bine iktidarı. Devi avayda ev İran'ı zil hev nakin. İran ku ana Beşar Esad li iktidarı deyle Suriye Rus'a beter İran'e. Yani İran'e tabi ya İsrail bir avay dibine kabul nake. Ku gava kabul nake Amerika jdibe ez zina xwazim. Ku dost yani rejimeki tüm lehember İsrail bebe iktidar o lüvederi piyavmine. Yani doktor ez divê navberê da dixwazim tiştekî bala te bikişînim ser tiştekî. Hin şirovekar dibêjin ku mümkün e ku Türkiye û Rusya li ser danûstandinekê di nava xwe da li hev bikin li ser operasyonê. Çi ye? Türkiye daxwazên Rusya êl İdlibê bicîbîne û Rusya jî daxwaza Türkiye li ser Kobanê ya Rifetê bicîbîne. Tê çi dibêjî ji vîya ra? Gelo mümkün e? Ew pirê kesa wî away daxivin dibêjin dibe ku wan di wî awayî da yani şertê Rusyayê ew e. Ku gere dev ji wan grûpê terorîst berde û wan yani heta ji wê derê jî derxe. Ew tabi vî awayê Rusya ku dibêje İsrail jî di wê qenaetê de ye. Dibe kursa bibe em jî dengê xwe nakin. Ku yani bira wana dûr bikevin. Alîdin da Türkiye çi dixwaze wê çaxê Kobanê Til Aferê dixwaze dibe em wê derê jî heta 30 kilometre ku ber bi hindir da bikçin tamamî sînor û ku qamişlû jî dikebêkê ku em gere ew bikin sînorekî têxin nava xwe 30 kilometre. Tabii vîya ew 30 kilometre xwe tamamî Kurdistan diçe. Doktor biya te gerek Kurd çi bikin? Bam gerek Kurd li hev bikin
و پیوندی کرد سوریه پر ازیت کشانه و هیجی درون یعنی هر تدا هاتیه سری کرد هیجی سوریه درون گره بانا پیوندی خود ایران خود بکن قندیل خود بکن و نبیجن اما پاجینه روینه آپو بروی خود دانه لقینه بی اوکی جدسته ترکا دردخن و چاقه ایزیش اوکی ایریشکاریه اوی جدسته ترکا دری yani idi Türk'ünü karın bezin hayra o Türkçi baver dikim hazırım bu ara peyvendi deyinin yani beretedi Salih Müslim her ro bina riyakaniye daha tu deçu o dike yani evdi saji aynı ev re ve bebe o beke le yani Türkiye cardını bu beşer esas hukayil nake باشه دکتر گلک سپاس از وگرم دوی مجاره ده ماموسته سعید ماموسته جا ما دکتر گداری کر که دکتر دیتنی خواه گو گلو ده ایریشا کو سبا روسیا جی دستور بده و ترکیه جی انتش لحب بکه لی کوشکا سپی داخویانیه دا گو تخوبین هاتی آنکا دویا تخوبا دا آرامی هیه و لحب کرنک هیه امره نادن کو ایریشه کی بکن نها یک جار نادبه ده سیاست ده جگوتنا بهتر کریار مهمه نها آنکا تی گوتن لعوه امریکای دخوازه مثلا جالی او جو بایدن دخوازه زیروه کی یا گلوبال یا دموکراسی پک بینه و ترکیه جی تی گوتنه و ترکیه دعوت ناکن یعنی بیا چیه افتشتانا مساجه که yani Türkiye redbin haddi xwe zanibe yani zanin ku rêveberiya Amerîka zanî ku Türkiye di siyaseta hundirînde pir ketî tengasiye kanî bi vî şeklî jî hereket bike rêl berdigire tu çawa şîrove dike mamosteyê ta kek Sirac wek me ew jî got tu devletê Rojava û ne Amerîka tekev taliyê wek kek doktor jî anî ziman ji bo Kurda yani bi meselê eskerî bi Türkiye bi hevalbendê xwe re şer nake. Dibik hinek meselê aborî maborî hinek çîka dînin ser em ê bêjin dînin ser Türkiye wek em ê bêjin hinek ambargo mamargo dînin ser ez wê navêjim na lê di meselê de em ê bêjin asasî de têkiliyê xwe şev qut nakin. Wek meselî gojî yani ev mesela Türkiye mesela çi zanebûn tê bilinkirîn wek ez carin dixwazim bêm wir yani divêjî oxta ez biryarekê bigirim divêjî ki oxta gav amargoyê ki Türkiye Ewropa û Amerîka dînî ser me ez karibim bersiva wan bi min yani aneka hinek wek amedekariyakê dike yalnız veya tabii yani bixwe yani wê gelek tişta jî bixwerbînî yani tiştê neyarînî jî wê bixwerbîne fakat Türkiye ji rojak hatî damezrandin û heya îro meselê xwe ê esasî de tu carî guh nedaye yani erê deng dayî wan godarî kiriye wa kiriye zanim çi kiriye danûstendinê xwe di ber çav civakî de tişmiş gotinê hema di biryarê xwe de esasî tu carî dewletê Rojava li Amerîka godarî nekiriye wexta gizane bi hebûn û tunebûna xwe tişkî dibivînin edwan mesela dîrokê jî di gavê ê werê jî yani Medînê avêtine ji ber vê havê Kurd gelo karibe ji gor vê rewşê ew ê xwe çer bikin Kurd axilbe jî Kurdiyê Rojava çünkü pirsgirêk îro zêde serwan ew mesela heye divê wek Kurdê Sûrî pêşa roja xwe ne wek em ê bêjin yani rêveberiya destiyekî din de wek Kurdê Sûrî meselê xwe siyasî gikaribin têxin Rojava dinyayê wê çaxê tamama em ê bêjin hevalbendeyê Türkiye axilbe jî dewletê Rojava dibik wê çaxê bi meselakî tundî li ber Türkiye bisekine lê Kurdê me yê Rojava îro wê çîkê ji wan re vedike ji wan re xweş dike yani veya gerek me re bivîne
hem le başure Kurdistan'ı hem de Rojava yani peşkeşya vî tiştî ew dikin. Yani peşkeşya vî tiştî ew dikin. Divê meselê de Kurd aneka ketine tengasiyakî mezin. Yani mesele xwe siyasî nikarin çî bikin. Ev divê meselekî derbas nebin bimi yani Kurdê Sûrî rojê nexweş li pêşa wan e veya bira yani ya me xwezîka wa kir uxtak hat û tiştê qewmî û encamê nexweş deket û pêv tu zaten poştmanî çîk nabe. Kurd divê ê Sûrî berî her tiştî zû gerek bên hev meselakî deklarasyonekî navxweyî di nav xwe de karibin pêşkêşî dinyayê gişî bikin û meselê xwe siyasî armanciyê xwe siyasî jî tê xwendurê projekî kavak wa bikin bawerim belkî pêşa tişna yani karibin vê sekinandin jê pêv dimîn destê Rusya bi ew Tirkiye bikin ki ez bawer nakim çi bêjî jî tê vala we yani îro döndurê NATO de têkilê NATO û Tirkiye herî em ê bêjin neerînî mesela çarşı dayı. Yani kesî bawer nedike Türkiye ez çarşı da bistîn û tê xwendurên mesela xwe parastina xwe Türkiye kesî tu cerî ev rê faqa xwedagê em ê bêjin mesela Kurdag têke bortê yani bi amê yani dewletê Ewropa jî tamam ew tişna bivê ama têke taliyê wê cardin li hev bikin ez werdibînim yani. Belê gelek spas bihêviya ku Kurd li Rojavayê Kurdistanê yekrêziya navmala xwe pek binin û bigîjin statûyek siyasî. Kek Henefî ez xwazim wir tişkîtin jî bêjim hek müsaada we hebe. Belê. Yani asas hepkî jî vir bi Kurdê me ê Bakur jî yani girêdayî. Aneka Kurdê me Bakur karibin di ser nasnama Kurd karibin bên hev û meselê xwe bi ne bi meseleyê askerî bi meselê siyasî bi civakî bîn ziman bawerim we veya yani erêniyak baş wê li Rojava û perçê din jî wê bikin. Belê. Kek sayt em ê vana jî em ê her çarpel medyayê da van mijaran em ê bînin ziman em ê nîqaşan bikin. Gelek spas ji bo beşdariya we beriya ku em bernama xwe biqedînin ez dixwazim gotinên wê dawî kek sayt hema mişte dest pê bikin keremke. Yani ez dixwazim Kurd îro dinya li wan godarî dike û qîmetek jî îro didwan çünkü Kurd îro hêdîlê divin wek hêzek axilbeş jî serdestê başûr yani xwe dixin siyaseta dinyayê tevayî gerek em rêzê ji wê çikêr bigirin em Kurd destê xwe bidin hev mesela aştiyane em dengê xwe bidin dinyayê ku em ji ser axa xwe li ser çika xwe bi zarokê xwe malbatê xwe bi neteva xwe jiyanek bextewar em bijîn yani ji ber vê havî gerek em gerek aqilekî wa em gerek Kurd bên hev û ji bo bernama we jî ez gelek kêfxweş û bextewar bûm spasiya xwe jî ji cenabê we kek Henefî kek Siraj kek Doktor Zekî û mînarên me aneka godarî dikin ez gişa ji spasiya xwe carek din dubare ji wan dikim û gelek hûn hebin her sabin zor spas. Em spasiya te dikin rêzdar mamostê hêja me bi te dest pê kir em bi rêzdar Doktor Zekî bigirin kek Zekî cenabê te jî kanê gotinê xwe dawiyê bêjin. Spas keko wala gotinê dawî ku em bêjin xwe dawî lê nayê ji gotina lê bihêviya ku Kurd li Sûriye ku bibin xwediyê statûkî en hindik ya otonomî ya federasyonê bixin programê xwe û bûya wê herin bu wê bernamê herin ba welatê ku desthilatdarin ê bîna Amerîka û Rûsyayê û bêjin em yani vê statûyê em dixwazin ku îdî ji êrîşa xwe piçek biparêzin. Hêviya me ew e û ku peybendiyê xwe jî ji PKK bibirin. Bêjin PKK rêxistinekî Bakurê Kurdistanê ye. Rêxistinekî Tirkiyeyê ye. Em ne bi PKK rane
علاقه ما بيتنه هي از وی هیوید کم جوان کو ویا بیژن او پیوندی نوا خو او کردستان باشور جی خوش بکن بوی ورجبه کارم بگیزن درکی gelek spas ji tamamî temaşevana ra û temaşevana ra bêjim cardinê spasdariyê xwe silav û hirmetê xwe pêşkêş dikim ê ku me godarî kirin me nepirsî ku pirsê wan hene tinene û ekranê em dişopînin pirsekî wer ew tune bû ya ji me yê derbistan şîrove hene dedî şîrove tiştekî din e lê pirsên ji temaşevanan pirs tune bû بله تماشاوانên hêja ji ber ku we li me guhdarî kir gelek spas ez ji her du mêvanên xwe re jî gelek spas dikim û kek sîrac ji bo keda te û ji bo keda hevalên me rejî spas hêvîdarim ku me demekî xweş bi hev re derbas kirive mala we ava belê kek sîrac temaşevanên hêja em hatin taliya bernama xwe bi du Kurd perwerên hêja me vê heftê mijarên Rojavayê Kurdistanê yê Bakuriyê giştî me bi hev re Mîrxan bêhêviya ku we ji vê bernameyê sûdek wergirt em spasiya we dikin we zehmetî dît hetanî anka me temaşe kir heta heftakî din bimînin bi xêr û xweşiyê de roj baş